Gelekî spas ji bo we. Gelekî spas ji bo we. Pirsê me guhdarî bikin. Pirsê me guhdarî bikin. Me li we guhdarî kir hûn jî me guhdarî bikin. Me li we guhdarî kir hûn jî me guhdarî bikin. Êvara xêr. Ez dixwazim ji hereka Kurdî bipirsim. Beyanek derxistin. Li dawê nîzemenî çi nivîsînî? Silta war nekir. Bi awa nekir. Em ê çilo bikin çi bedîlin? Çawa? Saet xweş. Elo. Hevalê hêja, em wek tevgera Kurdî her heft heftane em li hev rûdinên. Heftane. Heftane em li hev rûdinên û mewqifê helwesta hundirê Sûrî em dinirxînin. Li gor wê her heft biryar em li biryara xwe vedigerin ka ew biryar hewcedarî guhertinê yî guhertinê yî yan na. Baweriya min dê dîsa jî di rojê pêş dê her heftî em li hev rûdinên û em ê biryarê bidin gelo ka rejîm bersîva vê bangê wê bide. Hazirî cem rejîmê heye ku bersiva vê bangê bidî yan na? Her hefte em ê li hev rûnin, em ê binirxînin helwesta hundirê Sûriye. Spas. ما ابو طبعا انا ومشروع قدم عندي ج رجيم سوري روحلون دانين بروانا اگر بو رجيم يعني انا وقتا اف گاوی هاني وابيتن بروانات في مدة زمني ج رجيم ارهابي رجيم التزامي با حلولي وبكي يانا مدة زمني وندا يخيا كرن روك دروج صالك صالة وندا يخيا كرن مجال برجيم بكري وحياك لك وبيك دينه السؤال كرسا ديام باوريامده باوريامده تعقيب سرگوتنا ماموستا حواله ما بابلورين وسط مظاهرات سلمي رنه بنت تقريبا رنه همو چالاکین سوری همو مظاهره گوچه بون تبد مظاهرات سلمینه تشکی تقریبی نهاتی کرن ام تبد ام نقطة داوية از دارم از دارم يعني سفنك از داوي. دقائق. سيام. اول پرسê xwe dibêje we midet nede ki wek mamosta İsmail jî gotî em hefte bi hefte rûdinin em kanin biryarê jî bistînin her 12 partî gorê helwestê û pêvajoyê hene ku tê de derbas dibûyî ez dixwazim vaye zelal zanibe va cara cara paşê ye ku bixwasa partî têne cem hevde û vê biryarê distînin vaye ne ji bo sulta tenê me sulta dawet nekiriye ne sulta tenê me dawet kiriye em heva tiştek xwendin va tiştê ku tê de hatî gotin ji bo her kesî ye ji bo hêzê gelê Kurd e hêzê gelê Kurd îro giştî va temsîlçê xwe vê tiştî dixwazine ji bo hê desthilatdariyê jî ji bo hamberiyê jî ji bo dostê Kurdan û kêfê xwe pê xweş bibin ji bo her kesî ye ne ku ji bo sultayê yan ji bo desthilatdariyê ku tehdîdeke tenê dabinê kir bira hinek vî hawî şîrove nekim ji ber aliyan giştî ye û dîsa jî em dubare dikim rûnişkandinê me ku em hefte bi hefte rûdinin em kanin biryareke dî jî bistînin û em kanin dedê jî bistînin bira dilê gelê me rehet be. Ji bo بس بس ji bo bera. Bibûre yanî me ebeden min nego min nego muzaheratê çê dibin xerabî tê dibe. Min got em pê re li berdewam bibin bi vî rengê hanî hedarî û bi vî rengê hanî silmî bi vî rengî berdewam bin min negotiye kesî xerabî kiriye ebeden min vê yekê ez dibêjim eh saet xweş min nego kesî xerabî bijî hûn hûn xerabiyê ne. Mamosta em daxuyaniyê kir. Ji bo xortê me belkî gelek jî bi me re ne pêçî re ne em ji înê heya înê derdikevin. Gelek xortê me hene yanî alên partiyan hildidin. Em hêvî dikin ala me ala bin tiya ala Sûrî de dernekevin. Û gelek xortê me jî hevdu êşandin îna çûyî. Em hêvî dikin ji wê pê tune be. Spas we. Ebu Ciwan Ebu Ciwan Belê va me heta niha di vî derbarî de tiştek nedayî. Lê qerarê me hane hevbeş ê ku partî giştî lê bigirin. Em naxwazin ji camiyan derkevin û ku em kanibin jî em di rojê dîn de derkevin. Şeş roj dîn hene. Bi dengê xwe, bi rengê xwe em derkevin vaya qerara PYD ye. PYD dibêje em bi dengê xwe, bi rengê xwe li cadan bin mafê xwe bixwazin. Qerarê PYD vîha wê ye. Hema di vê derbarê de me ti qerar nestandî. Hinek însanê me derdikevin, rojê înê jî derdikevin û bê al jî derdikevin û hinek xort jî bi al derketibûn. Lê va îna ku bihurî me got ve alê me rojê înê di nav Kerbelayê de ranebe. Ji ber wî hawî ê hana ku derdikevin bira dilê xwe rehet bin. Ema ê me xwesteka me wek PYD ti biryarê bi tevayî jî nehatê standine, em rojê înê ji camiyan dernakevin. Em kanin bi dengê xwe, bi rengê xwe di her rojê hefteyê de em kanin bîne ziman û va tişta jî me nesekinandiye. Ji roja de bigire hetanî Dêrîkê em tim derdikevin, em bi dengê xwe û bi rengê xwe derdikevin. Spas ji we. Mamoste Bavê Welat Şehîdî ebeden ebeden Em pê re li wan gotê kir, em jî dixwazin li camiyê bi lê bera xelkê zanibin ev ê camiya derkevin ne usûlî ne. Ev ê camiya derkevin xwe pir li wan xort in, li mê jî nakin ne ji bo li mê jê çûnê. Bes ji bo komcivî di wir çê dibin. E, ji bo vê ne ji bo yekî tenê. Ji ber li camiya û camîa de tenê komcivî çê dibin. Wekî din nahêlin komcivî. Ya pêşî nekirse, ya pêşî xwest ez yekî jinan me xortên derkevine şer'a muzaherê ka bo debe tiştekî bore dengê lo wilo neke bi eçeda me pêşiya û em gelkî ji bo wilo aciz in ev netirse. Ya dua dan gava gava demokrat li her dewletê alemê derketina tezahurata ye û şiarê halo garin ser paçka deynin û bi gelê xwe re derkevin. Û derkevin demokrasiya û tiştekî pîs nakin. Çima û nakine pêşiya me ji bo sîfeta me bêhtir bibin. Em ne pêşiyê sîfetê. Gelek spas. Em Wek ku di belavokê de jî hatî gotin, em rêxistin gişkî, derketinê kolanan, anînê ziman, xwestekê xwe, xwestekê azadiyê, xwestekê demokrasiyê, tiştekî pîroz e, însan ji bo wî hewî şehîd dikeve, em vî tiştî pîroz dibînin û em gişkî jî pêra ne, me ti caran negotê na, lê em naxwazin tabekî dîn were standin. Ji ber îro hene, îro hene em ji bo vî hewî, ji bo ku em nekevine xefnê xelkê, Em nekevine xefnê xefkê xelkê em ji bo vî hewî tişt nedibêjin. Ji ber wî hewî însanî hanê ku ji bo azadî û demokrasiyê dibe ew însanekî pîroz e, kes nikane şorê li ser bike û em pê re ne jî hetanê dawî. Ji bo pirsek hat kirin ji bo xorta. Pêşniyarek heye di civata tevgera partiyên Kurdî de ku nûnerê xorta jî her heftî li wê civatê hazir bibe. Em hêvîdar in dema nêzîk em biryarê ji bo wê bistînin ku nûnerê xorta jî di wê civatê peyda bibe. Pirsa me heye. Win dibêjin em bi daketina şerê re ne û em bi van xort re in. Bes ev xortê ku tên girtin û tên muleheqkirin û çi ji bo wa dibêjin? Û çi ti beyana hûn dernaxin û hûn ti gotina û ti tesrîha dernaxin. Ev çi sedema wê ye? Xort tên girtin, xort tên muleheqkirin. Wek hereke dimîne razayî. Em dixwazin hereka me şiyar bibin. Bijî ji wan. Bêguman bendê duyemîn divê hevpeymanê ku hatî xwendin de li ser girtiyan e û hepsî jî giştî bêne berdan. Û goreyê wî hawî jî tiştê ku ji me tê xwestin, piştgirê ku ji me tê xwestin jî em ê bikin û em dikin û em ê hîn tişt ji pê re jî em ê li ser bisekin. Em zanin îro va nêzikbûnek me ku îro çêbûy li vê derê em gihîştin hewde li ser kedê însanê me hane girtî ê hane di bin îşkence de derbas bûyî bi xûnê şehîdan em li ser hatine hevdê ye. Ji ber wî heyv re her kes zanibe girtî girtî ê me gişt kenin, şehîd jî ê me gişt kenin û xûnê şehîdan jî em giştî bi hev de girtine yeketî gelê Kurd çêkirine. Em vay aşkere dibêjin. Wen şar'ê çi bo wa kirî, wen şar'ê çi bo wa kirî. Ev çend ro xort girtîne wen şar'ê çi bo wa kirî. Ka we çi bo wa kirî. We çi ji bo xorta kirî şar'ê xort girtîne mudahemê malê wa dibin. Zarokê wa birçîne wen şar'ê çi ji bo wa kirî. Vê birsivê bi ji kerema te. Xort girtîne şar'a xort girtîne mudahema malê wa dibe. Çi şar'ê te çi şar'ê ji bo wa kirî ji kerema te. Ji kerema te. Ji bo şer'a çi şer'ê kir ji bo va girtiyayê mutahema malê wa zarokê wa piçî bû. عربية ما ناكلين Gelî gelî hevala gelî hogira gotinek me Gelî hevala em hêvîdar bin du deqa godarî bikin. Du deqa tenê min hev godarî bikin. Berî giştî تشكي وين شرعتنا بريدو تشكي وين شرعتنا حبيبي بارتي قلت تشكي وين شرعتنا خلاص خلاص تشكي وين شرعتنا هنا خلاص تمام تمام تمام. مش يجور مش يجور مش يجور خلاص.